Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, guhdarên ezîz. Em carek din li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro jî em pê daketine nava bazara Dirbêsiyê dibêje, Cihê xwe min jê re kire war, ji min re bû neyar. Ev gotina me îroy guhdarê me, niha em ê ji welatiyên xwe bipirsin ka bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Sala ser çavê min ya. Çawa yê çi haletê xalo? Elhamdulillah Xwedê ji te razî be, sax be. Sax. Destpêkê em te nas bikin. Ez Mehmûdê Kerbo min ji Dirbêsiyê me. Ser çava ya bo. Tu çawa yê? Rewşa te çilo yê? Baş e? Elhamdulillah baş e Xwedê ji te razî be. Ya bo ji xwe gotinek me pêşiya heye. Niha em hatine cem te dibêje cihê xwe min jê re kira war ji mir bû neyar. Bû neyar. Ev çi mana vê gotinê? Mane yanî min cihê xwe dayê û taliyê li min qulipî mala min ji min send mala min xera kir bû dijminê min. Erê ha ev e. Û wekî din li ser civakê wan te dî carna gelek carna dibe mere qenciyekê dike û xerabî li mere vediger carna jî gelek maneyê wê jî dihene ne? Erê gelek maneyê wê dihene. Meselen ana xeyo însanekî meqtû bû hat te wî xwedî kir û te mala xwe dayê û te ehle û sale bû peyva xweş. Û taliya talê xerîk bi te kir û reviya çûya bêbextî xistitiye te. Ma awa. Ya jî mala te ji dest e. Mala min ji min send. Erê wê eynî wilo jî çêbûyê. Belê ji xwe gelekî spas. Em spasiya te dikin. Saeta te xweş. Serê min sax be. Ehla û sehla be û raziya te dibêsî. Merheba. Ehla selamet hewa ser çawa. Çawa yê çi halê te yê? Xwedê ji te razî elhamdulillah baş im. Em te nas bikin destpêkê. Osman Abdulazîz Mamê. Wey ser çava tu çawa yê xalo rewşa te siheta te baş? Em baş elhamdulillah. Înşallah wê daymen baş be. Înşallah. Ya bo ji xwe gotinek me pêşiya hatê heye em îro pê daketinê dibêje cihê xwe min jê re kira war ji min bû neyar. Ev çi mana vê gotinê? Ev bi du nu'a tê ştexlandin. Du nu'a. Nu'ekeyê Tu warê xwe didê û tu lêm qatê yê xerabiyê li te vedigerî. Û yekê xerîb bê welatê te, tu îhtiram bidê û qedir bidê û tu alîkarê û dawa te de yî bi riya te digirê. Berer xayîn dikevî. Yanî bar her du niha tê gotin. Belê rast e. Ji xwe gotin yanî vê watê dide. Her du niha wilo tê gotin. Gelekî spas, saeta te xweş, mala te ava. Ya Reb sağ ol. Merheba. Ehlen û sehlen. Çawa yî çi halê te yî? Sağ ol, Xwedê ji te razî be. Em karin te nas bikin. Mahmûd. Ser çawa birayê Mahmûd. Çawa yî siheta te çilo yî baş? Elhamdulillah baş Xwedê ji te razî be. Înşallah wê daymen baş be. Birayê Mehmûd ji xwe em hatin cem te gotinek me yê pêşiya heye. Gotina me dibêje cihê xwe min jê re kira war ji min re bû neyar. Çi mana vê gotinê? Mana wê cihê xwe min daye ew min xayîn kir. Erê yanî mana ku wê kûr heye qesda wê yanî gerek çawa be gerek hilûlê wê çi bin meselen? Gerek hilûlê ew ji wek pêr baş û ji min re be. Gerek yanî mere bi qenciyê bi her kesî re neke. Mere zane mere bi kêr bike. Ê lê lazim mere qenciyê bi her kesî re neke. Mere bi kêr bike mere divê mere zan mere bi kêr bike. Ê. Ji bona xerabî li mere venegere. Erê ji bo xerabûn. Ê baş e. Saeta te xweş gelek spas. Ere wisa ne. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bo gotina îro em pê daketibû nava bazara Dirbêsiyê gotina me jî dibêje cihê xwe min jê re kire war ji min re bû neyar. Gotina me jî wata wê ev e, bêguman tê wata ku îro ro ku tu qenciyekî bi însanekî re bike, ew qencî carna xerabî vedigere. Digê wata an jî asta ku tu cihê xwe bide yekî, tu cihê xwe bide, tu jê re bike war, a di rojê li te biqulipe û ji te re bibe neyar yan jî bibe dijmin. Ev e li ser gelek tişta tê tebqandin. Di nava civakê de jî divê ku mirov zanibe mere qenciya bi kîjan mirovî re bike. Ne her însan, ne her mirov hêjayê ku di qenciyê pê re bike. Leno carna mirovekî ku ne hêja be ku di qenciyê pê re bike wê xirabiyan li te vegerîne. Yan jî welatek ku tu lê jiyan dike tê. Mesela bînim mînaka wê Kurdistan, li Bakurê Kurdistanê, li her çar perçeyê Kurdistanê. Îro ro meselen ku erdê Kurdistanê te pêşwaziya hinek netewa kirin hatin, cihê te jî ji te stendin û ji te re bûn neyar. Mînak dewleta Tirk. Ev jî wata wê gelekî kûr e guhdarê me dibê ku însan zanibe qenciya bi kê re bike û alîkariyê bi kê re bike. Ev bû guhdarê me gotina me. Li benda me bin hetanî xelekekî nû him jî gotinekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.